Mero xêrê bike baş e. Eno ser feqîra çiqa mero alî wa bike eno baş e ji ber ku mero ecir jî ser distîne û Xwedê Teala jî eno dibê çiqa mero xêra bike xêr tê pêşiya însan û xêr gelkî baş e. Ew çi kesê dektor hebe aliyê nexweşê xwe bike û ustazê medresa bin alî tilabê xwe bikin ji ber ku hinek tilab hene wetayê wa feqîr e û alî wa bikin ke madiyet be ew ke eno fehmek be ew sualek be bersivik be mero alî wa bike nehewcî eleqa madî têxêne qeba xwe û talib de. Ew ke eye eye tiştê di mujtema de wek di û bi şekil am û çiqa mero ewnê bavê ser feqîr gelkî baş e. Em dixwazin ji vî miletê me evê gi xêra dikin. Navê xêra bi dû xwe dixîne. Û îsal mûsim xêr e. Zika malê Xwedê gi erdê wa dikeve û li genmê wana dikeve xêr pir dibe. Çi kesê gi xêra dike xêra yî pir dibe. Yanî ille Xwedê tînî pêşiya me rû. Em dixwazin miletê me giş xêra bike û dilbirehm be û dilxwazê hev be. Deqene Xwedê îca xêrê di nav me xîne. Siltanê Lewendim, Ez ji Qamişlê me, em însanên teqedumî ne, em însanên camiî ne, em giş textor in û muhendiz in. Û em gelkî memnûn in bi vê emelê hûn pê radibin û çi însanekî xêrê bike, giş xêra dikin zara apê me û heta îro em xêra dikin. Çi însanê qenc Em dûdê û em alîkariya wan dikin û em didê zulmê ne û em didê çi însanê perê me bixwe em didê wan in ille bi heqiyê. Heqê hayê miletê me ji hev hebe, li hev qate bin heta ji wa bê tiştê ji dest wa derkeve hema em nabê yanî tişkî wilo gelekî çîk bê beraqe bes tiştekî li gor taqeta xwe çîka xwe bes elmuhim mirov bihêle ki ev miletê me Yani feqîrê me mihtacî tişkî nebin û hinek mûsim û xitabê me ro hinek zike bide, hinek mûnet bikire bide xelkê biwezeîne, sedeqa çêke ji bo xatirê me ro ne me ro ne kêm bimîne jî ê feqîr jî mehrûm nemîne. Welleh hîn xêr heye di dinyê de. Cîlê me ev ê berê dilbirehm in. Ê niha ka ez yeqîn nakim wilo. Ana hinek textor ez nas dikim, Textor Enter bi xêra xwe Xwedê gelek cara çû min ser. Çi însanê feqîr û gi nikaribe meyena xwe bide tê dibihire. Gelek Xêr kirin wî me gelkê wilo hene elhemdillah hîna û em dixwazin ji wilo bêtir jî hebin. Ji wilo bêtir hebin ji ber ku feqîr ji zengîna bêtir in. Bêtir bi hacet in çavê wan li destê wan e xelk bêtir balî pera dirin û bêtir timayê dikin û bêtir tiştê wilo dikin.